Hukmê Beis ji berê de hat edel bi Kurda kiriye. Yanî Newroza Kurda ev Newroz ji bav û kala de ev Newroz heye. Me dixwest em Newroza xwe bi xweşayî derbas bikin hukmê Beisiya nedihiştin. Ez zarok bûm me nikarîbû derketana Newrozê ji ber hukmê wa yê faşist. Me şem'e di malê xwe pê dixistin, me hinek agirê biçûçik wilo tê bîra me ca min tanî digot law îro Newroza we ye, me pê dixist. Me digot dê Newroz ma ne xel derdikevin, kêfê dikin. Digot law ê hikûmet bigire ser me, me bikujin, em newêrin. Em derdixistin çolê. Çilo derdixistin çolê em diketin newala di. Di newala di me Newroza xwe pîroz dikin. Em ketin newalkê di Wellahil Ezîm hingî baran hat. Baran hat, baran hat em çûn malik ereba. Di vî girê Tilpihime de. Em çûn wê dekê em istiqbal kirin. Nege em istiqbal nekirin. Got îro Newroza we yî çima hikûmet nahêlî hûn Newroza xwe pîroz bikin. Yanî ne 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 bi destê me yî bi destê hikûmetê wilo li we dike. Rabû kêfa we hat rabû ev çifte berdan. Ji kêfa re çifte berdan hikûmetê girt ser girt ser malê got çima we çifte berday em her yekê bi cîkî ketin. Wê çaxê kî karîbû bi seyara biçûa Newrozê. Me hema terektorek bû ya nîvkeyak bû tiştê wilo em diketinê dê. Newroza me li me herimandin heta 2011. Em rastî bêjin. Hukmê Beis gelkî em êşandin. Xortên zarokin cêhil bûn agir ji xwe re dikirin. Agir dikirin salekê sal we qat ev xortana di hundir rêva zindana de îşkenca herî giran li wan dixistin. Çima te agir kiriye? Çima hûn agira dikin? Hûn dawa çi dikin? Newroz tune yî, Newroz li cem me tune ne. Wellahil ezîm me li devê deriyê xwe agir dikir. Bi çar etfaiya dihatin ditefandin. Yanî dixwestin agirê me ji roja ewil de vemrînin hukmê Be'sî. Layê min çûyî her rê ard ji me re bînin ji bo kulîça ji bo Newrozê çêkin. Layê min bi rê de hatî girtin çima li agirê Newrozê neriyê. Em derketine Newrozê bi dilekî şikestî. Ji bo çi? Ji bo çi bi dilekî şikestî ev dayik û ev bav û ev milet wê derkevin. Birine kirine hepsê de. Ez derketim Newrozê, min got zê derkevim Newrozê gi sed layê min hebana jî girtî bana zê îro Newroza xwe pîroz bikim. Em derketin Newrozê, me Newroza xwe pîroz kir. Salkê em derketin Newrozê nedihiştin. Ax vala kirin. Me bi va destê xwe ax rast kir. Me kir wek dikakê me hij gi Miletê me ji xwe Newrozê li ser bikin. Her tiştê Kurdan misaderet kirin. Her tiştê Kurdan misaderet kirin. Xwedê em xuliqandine. Me xwe nexuliqandiye. Zimanê me Kurdî ye û em fexûr in bi zimanê xwe. Em fexûr in bi çand û hunerê xwe. Em fexûr in bi şervanê xwe. Em fexûr in bi her tiştê xwe. Em serbilind in. Ji ber çavê me naşikin, dixwazin çavê Kurdan tim bişkînin. Çavê me naşikin. Bi dû me ketine bi cehda bi dû va jina ketine cehda de û me pîroz kiriye. Tev wilo jî me pîroz kiriye. Em Newroza xwe wilo nahêlin. Newroza me xwîn hatiye rijandin. Ê wek Silêman li di Qesrê Cemhûrî de rabû ser xwe ji bo çi? Got bihêlin em eyda xwe yê Newrozê pîroz bikin. Va mamostenên mezin hene bi emir bi ereb in. Mamostenên hene zarokê me din dirê medreseyê de derî li wan xilqandine. Çênabe hûn derkevin. Roja înê ba Newroz ba digot vê hûn bên medreseyê. Yanî pir tade li me hatî kirin. Sala şoreşê tê bîra me wextê me ava agirê Newrozê me li ser riya Amûdê kir. Derbas bûn sê xortê me Ciwanê me şehîd xistin. Derbas bûn hersî xwe taybî çwa çekê xwe baniyana wê riyê xwe kur bikirina wê bê sibehê derketana Newrozê. Li ser vê riya Amûdê wilo li wa kirin. Newroz me tefandin min derneket ji bo va xorta. Di di çi minasebê me de mişkilê herî giran bi serê me danîn. Bi sedê xorta ji bo Newrozê hatine şehîdkirin. Bes me Newroza xwe pîroz dikir û wê kir Îdil Um. Kir Îdil Um zanîbû wê tevlihevîk mezintir çêbibe. Basî derbasî Qesrê Cemhûrî dibe. Dibêje me Newroz divê. Wê xortî dawa Newrozê kir. Çima ê Qesrê Cemhûrî heresê wê wê vî xortî şehîd bixe. Silêman. Rabû Kurda got divê em derkevin Newrozê. Him Silêman jî şehîd ketiye em ê rabin bere nebê Kurd mirîne. Me rabû Newroza xwe jî pîroz kir. Bi hezara jî dan dû cenazê Silêman. Ji ber ji bo Newrozê şehîd ket. Em nabêjin. Bi sedê dib dû de hatine girtin. Ji bo çi ji bo Newrozê. Ji biçûkaniya me de li me herimandin heta roja şoreş pêk ket. Em neh bi serbestî derdiketin. Miletê Kurd derdiketin Newroza xwe dikirin piştî şoreşê. Bes dîsa bi tirs bûn. Em derbas bûn di hîmo rê ev kesê me yê mexmûrîn bi kevra serê me dişkenandin. Dewlet nedihat milet li me dielimand, miletê ereb li me dielimandin. Miletê ereb li me dielimandin. Ji bo Newrozkê û ev qêse însan qetil û û tişt bi serê me kirine. We jinê me xistin zindana de ji bo Newrozê. Baş e şoreş hat avakirin. Baş e milet giş bû yek. Baş e milet Newrozê xwe dikin, bi her munasebî xwe dikin, bi kêf û eşq. Bi xêna çî xêra xwîna şehîda ye, bi xêra fikra serokatî ye. Niha Newroza me ji 2011 de heya niha miletê Kurd gelkî kêfxweş e bi Newroza xwe, bi her şahiyê xwe yê dikin. Wek heştê Adarê me pîroz kir îsal. Me heştê Adarê pîroz kir bi dilşikestî em rastî bêjin. Ji bo van hêsîrê me. Ji bo va cenazeyê şehîdê me yê di nav destê wan de me ti kêf û eşq nekir. Ji ber çi? Ji ber gidilê va dayika şikestî bûn. Ew dayik jî jin in. Û me jî ji bo va dayika me tiştek nekir. Em rastî bêjin. Û em dirin roja Newroza xwe bi roja heştê Adarê bi çi munasebê me yey em dirin ser goristana şehîda. Em şem'ê wa pê dixin em bê hûn sax in. Bêjin ev şoreşa hat. Şoreşek pîroz bû û em serbilind in vê şoreşa xwe û heta nuqta xwîna me hebî jê mê bi şoreşa xwe re bin. Îşala ê mayî jî herin Newroza xwe li wir pîroz bikin, ê Girê Spî herin li wê de pîroz bikin, ê Serê Kaniyê herin Newroza xwe li cihê xwe bikin. Ji ber welat giş welatê me gişaye û em dibêjin miletê xwe hemû pev re derkevin cilê kurdî li xwe kin. Û tu bide bere serê we ji ber cilê kurdî bilind be. Em Newroza xwe yî 2026 a em li Serokê Netewî pîroz dikin, em li Gerîlê serê çiya pîroz dikin, em li şervanê îro gi di hundirê çembera de ne em pîroz dikin, em li girtiyê zindana pîroz dikin, em li hevalê xwe yî jinê di hundirê zindana digev çend sal em pîroz dikin, em rêxistina jin gişî pîroz dikin. Çi kesê heye em li wa pîroz dikin.